Êvarbaş guhdar û temaşevanên Bûyer FM, xelekek nû ji bernameya pêvajoya koçberekî ango Mesîret Muxterib. Di vê bernameyê de em behsa serpêhatî çîroka koçberekî serkeftî dikin. Mêvanê me yê vê xelekê kurê bajarê Amûdê ye werzişvan kîkboksîng Ehmed Yûsif e. Dema te xweş be Ehmed, destpêkî pîroz bi serkeftina te. Dema jî xweş be, gelek spas. Spas. Em hinekî behsa jiyana we li welat bikin çi tê bîra te ji Amûdê? Wela her tişt tê bîra min yanî ez ne gelkî biçûçik bûm ez derketim emrê min 11 sal bû ez derketim. Belê. Medresa min tê bîra min, hevalê min tên bîra min, cîranê me tên bîra min, her tişt tê bîra min. Baş e. Sedemê koçberiya we çi bû Ehmed? Hûn kîjan salê hûn koçber bûn? Em sala 2013 derketin. Wê çaxê bavê min dixwestin û ji bo me ji bo medresa me, ji bo musteqbilê me û ku em derkevin ez yanî Em herin Ewropa û ji bo medresê ew bi şekl am ji bo musteqbelê me derket ez û birayê me û yanî em çûn Tirkî wê çaxê em Tirkî jî man heft heşt meha li Stenbolê û li Mêrdînê bûn yanî em gelek bajarê ê Tirkî man û em sala 2014 em derketin Almanya. Baş e. Hûn ji 2013 we berê xwe daye koçberiyê. Di civaka me ya Rojavayê Kurdistanê tim zarok di werzişê de xewna wan a ku bibin lîstikvanê futbolê. We çima we berê xwe da werzişa kîkboksîng? Ji xwe min jî li welat min futbol dilîst û yanî ne di serê min de bû yekcar in û ez tiştekî wilo bilîzim. Bes ino min dixwest ez herim Fitness, ez herim cê wek riyada kemaletsan bilîzim ji xwe re yanî bes ino ji bo ku laşê min xweşik bibe. Ez çûm nadî wê çaxê emrê min 14 bû ez biçûçik bûm ji min re gotin çê nabe got tu bixwaze lîstek dîl cem me heye navê kîkboksê tu bixwaz wê na biceribînî yanî min ceriband û wek wilo ku li hev hat. Tu ji Elmanya de dest pê kir bi vê werzişê yan ji Amûdê? Na min li Elmanya ji xwe ne di bala min de bû yekcar yanî weke min got tiştekî sidfê bû wilo ji nifkê de çêbû ne di bala min de bû ebeden. Belê. Dixwazim bizanibim cara pêşîn te kengî tevlî bû, tevlî vê werzişê bû kî alîkariya te kir destpêkê? Destpêkê kesek alîkariyî tune bû yanî yekcar ji ti alî ti alîkarî tune bû. Bavê min û ca min jî nedixwestin ez vê sporê bikim. Ji ber yanî ji wan re muhim bû ku ez herim medreseyê şehada xwe xilas kim û ez herim camia yanî wek wek timî. Bes ino min kêfa min ji vê lîstikê hat û min kir û yanî Hey pişt wexta muderib dît ku no yanî ez îhtîmamê dêmê muderib jî îhtîmam dam û wilo yanî min dest pê kir û mubarê xwe nî ewel lîstin û piştî yanî mubarê xwe nî ewel min lîstin û bavê min wan dîtin ku no kêfa min jêr dê û stê diwefiqê min wê çaxê belişîn wan jî yanî alîkariya min kirin têde. Baş e. Rahînerê te, muderibê te kî ye? Kurd e yan ereb e, alman e? Muderbê min sê ne niha haliyen yek mexribî ye, yek muder muderbe rahînerekî min jî yek alman e û yek rûs e. Hersî te perwerde dikin? Baş e. Ehmed hûn di wan şeş salên peşdarî çila hingiyan bûne ê vê werzişê we bi çi dest xistiye? Çi bû tola belê va şeş salê ku hûn li Almanya? Me tewan me bi tola Almanya a ser ê ke ê destpêkê ê mubteda di me mistendiye di 67 kîloa de û min du cara jî ser mistewa ê professional ê muhterif de stendiye. Belê. Carekê jî sal sala 2018 min li bajarê ew jî li Dênêmark min ser bi tola Ewropa min stendiye. Baş e. We li ser asta Almanyayê du caran peleya yekem westendiye û bûye qehremanê Almanya. Em li ser wa lehengiyan biaxivin çawa bû û bi kî re bû? Cara me taban ewe şî me me divê mero gelek mubare bilîze. Belê. Me teqrîben tesfiyat me 7-8 mubare lîstin û me gelek niqat dane hev û wê çaxê ez ehilîm ku ez bilîzim. Und piştî wê min li cara didwa min li dîsa jî me 7-8 mubare lîst. Û ew jî ji ehilî mubara a nîhaî û min didê mubara xwe nîtalî yekî efxanî lîst. Belê. Hûn her du caran ser asta Elmanya hûn derketin yekem. Belê. Belê. Çi hestê we bû wek kurdekî koçber ev serkeftin bi dest xist? Yanî ez pir kêfxweş bûm û yanî ev tiştê hanê yekcar ne di bala min de bû yanî wilo ji nifkê de tiştek wek ku tiştekî hat tiştek ku hat wilo çêbû û min nedixwest ev tiştê hanê ev tişt yekcar ne di bala min de bû bes min dixwest weke hêwayet be bes ji nifkê de çêbû Belê. û yanî ez pir kêfxweş bûm e. Û ehlê te, dayika te, bavê te ji ber ku dixwestin destpêkê di berê xwe bidî xwendinê. Hestê wa çawa bû? Ew jî pir kêfxweş bûn taban û ew jî serê xwe bilind dikin bi me bes lê belê erê me ev riya da jî kir lê min dev ji xwendina xwe jî berneda me xwendina xwe jî kir û min li vê derê li Almanya min bekelorya derxistiye. Gelekî baş Îsal be. xelas kir. Pîroz be Ehmed. Gelek spas. Wek kesekî werzişvan, werzişvanê lîstekekî taybet dilîze, cîawaza Ehmed Yûsif çi ye ku guhişt vê serkeftinê? Em bêjin çi tiştê muxtelif cem Ehmed heye, çi tiştê balkêş û mumeyîz cem Ehmed heye ku giya vê serkeftinê? Yanî ez ez nika ez niza çawa bê yani bes e got tiştê ku ez di xwe de dibînim ino ez pir diteebim ser xwe ez timî êl pêşiya min çi qeysî teebe ez dihewilînim ino ez jê bêtir li ser xwe teebim yanî hene riyadî ê vê lîstikê dilîzin Belê. Heftê de mesen pênc cara temrîn dikin şeş ez heftê de 12 cara ê min sibeha û êvarî dikim ji şemê heya roja sebtê sibeha û êvarî temrînê ez dikim ez pir ser xwe teebim ez yanî Ev lîstikvan jî pir mesrûfayê zêde ye. Ez pir dirim dewletê din, ez dirime Holenda, ez dirime Belcîka, ez dirim bajarê nêzîkî me Nemsa ji bo ku ez xwe hazir kim ji bo mibarê xwe. Baş. Wek Kurdê Rojava hûn çend henin bo vê lîstikê dilîzin? Xwe ez kesek nas nakim ê ku vê lîstikê dilîze Rojava. Bes xwe tenê heye ez Efrînê ew jî li Elmanya ye bes yanî ti nas vana min bîr tune bes yanî min bihîstin û xortekî din jî heye bes ez nizanim bê ji ku ye ez dibêjim ji Efrînê yê ji Kobanê yê nas nakim. Belê. Aniha çi lehengî li pêş we henin û hûn beşdarî çi bibin? Yanî berek min niha heftê meha 11 min bilîsta ke tesfiyat û muehilat ji bo butûla min ê a ser alemê. Belê. Lê ji du ana li Ewropa ji korona gelekî halatê wê bilind bûne û wê ana dîsa salê riyadî gişî bigirin û wê yanî weke lockdown çê bibe wê her tiştî bigirin. Bes wê bes çê dibe însan here şixulê xwe û veger malê derketina derketina ji derve jî wê giş bimenînin. Belê. Tu butûla pêşiya we tune ye û hûn xwe hazir bikin jê re? Berê belê haliyen ana ana 21 meha yekê ez ê Sînê bilîzim. Ev e ya sed sedî de ye. Lê berî vê vê salê ez nizanim bê wê tiştek hebe wê tiştek tune be. Ez nikarim ana tiştekî ji ba xwe bêjim. Ji ber yanî heseb hala haliyen ke ev nexweşiya hanê pir tiştekî zehmet e. Belê. Gelo rojek heye em bibihîsin ku Ehmed Yûsif bûye lehengiyê cîhanî li ser asta cîhanê? Yani inşallah ji ber ev yanî ev weko dibêje ku ev ez Sibe û nîro êvarî ji bo vî tiştê hanê ser xwe teebim û ez dixwazim rokê ji roja ez. bim betlê alemê û ez ala Kurdistanê jî rakim di nav alê dinyê gişî de. Yanî wek ev dibêje ev jî hilmê min e ku ez bigêm vî tiştî û înşallah yanî enqerîb ez pir ser xwe teebim û bizna Xwedê yanî ez ekîd im û ez ê bigêm vî tiştê hanê. Înşallah Ehmed serkeftin ji bo te, em ê navberekî biçûk bistînin û vegerin pirsê xwe. Careke din hûn bi xêr hatine guhdar û temaşevanên Bûyer FM di vê xeleka nû ji bernameya pêvajoya koçberekî. Mêvanê xeleka me werzişvanê kîkboksîng Ahmed Yûsif e. Careke din tu bi xêr hatiye Ahmed. Hûn gelek spas serçavên. Spas. Ahmed, çi tiştê sereke ne ku pêwîst e di ciwanekî de hebe ku vê werzişê bilîze? Em bêjin çi şirûtê, çi şirût henin ku di ciwanekî de hebe ku vê werzişê, vê riyadê bilîze? Teban yanî ev ev jî riyadeke weke hemû riyad ye yanî ne ne şirûtê hene ne tiştek yanî her însan kar were Hene hene ê kar ji xwe re bilîzê ji bo nû gelek hene ê vê sporê dilîzin ne ku dilîzin nû dixwazin mubareyata bilîzin ya dixwazin nû bigên tiştek ya bin batlê alemê ya bin batlê Elmanya na gelek dilîzin jî şerê mero zû weznê dadixin yanî hene însanê ku qelew in zû wezna xwe dadixin hene însan pîrek hene ê ku vê riyadê dikin dixwazin nû dîfaa Dîfa nefs cema çêbû yanî însanê şirtî dikin yanî her kes karibê spora hanê bike ne nû şirûtê yanî şekil am tune ne. Belê. Heta çi temenî hûn dikarin vê werzişê bilîzin? Heseb heseb însan ku însan îhtîmamê bi laşê xwe bike û xwarina wî baş bi, xwarina wî sehî bi, îtîbaa muderibê xwe bike ji ber muderib ê ku vê tiştê yanî îhtîraf dike û ke professional dike, nîzam xîzayî li ba wî heye û yanî ez dibêjim re'ya me heya 33 ya 35 herî din bes e yanî piştî wê mero nema kar xort hene ê ku di vê riyada de xurtir dibin yanî ez dibêjim heya emrê 35 bes e. Belê, te behsa xwarina kir Ehmed, gelo xwarinên taybet hene ji bo vê werzişê? Eger hebe çi xwarin in? Teban xwarina herî muhim di vê lîskê de 70 sedî xwarin e di vê lîskê de nû dihêle mistewa te pêşkeve dihêle gid gid Yani tiştê ku tu biqedimînî bêtir be yanî meselen sibeha ez karim ji te re cedwela xwe niyomî bêjim sibeha em radim ser xwe divê em litrek av fincanek qehwe a sade espresso Belê. û mozekê ev berî temrîna menî sibahê em dixwin em vedigerin wê çaxê em wecba kişofan dixwin belê şofan nas dike. Belê. Şofan û bi hinek fêkî meselen tût û firêz û hinek bizûriyat em davêjin ser û pê re jî protînê em vedixwin. Êva xwarina nîro timî birinc û sînga ferûca ye. Teban birinc bes bi avê me rotkelîne xuya wê jî çênabe gelek bi. Belê. Pê re jî sînga ferûcayê û timî jî pêr hene Qernebît heye ê kesk jê re dibêjin brokolî ew pir baş e ji vî tiştî re ya jî em masî pê re dixwin ya goştê ê sor ê bê dihun yanî patatê kelandî pir baş e ji vî tiştî re mekerûna a heye a mero kelandinê bê ew jî xwînayê xuyayê bi hindik be yanî û esair jê re baş e pir fêkî pir xidra. Duhun gelek çênabe, xwê û şekir gelek çênabe ji vê riyada re. Belê yanî xwarinên sihî bin. Seh, gele yanî her tişt bê sihî bi ji vê tiştî hane re. Belê em ê vê pirsê jî bikin gelo dermanên taybet hene ji bo vê werzişê wek hirmonata? Na teben li cem me fehs heye, fehsek mutşedid jî di berê mubarê çar hefta di heftê de sê cara fehs heye a fehsa xwînê heye, fehs a ji laş gişî çê dikin dinerin bê muneşitat ya hormonat hene di laş ji ber yanî mutşedid û ev le'b alemiyen hukam li ser hene. Lê meselen em em gelek vêtamînata dibin Ê ji me re mixeses in ji munezema me. Em zêtisemek gelekî muhim ji me re hibûbê sîng ê kalsiyom, vêtamînat bi şekil am û teban bodra a protîn jî em dibin şerê ku laş gelekî te'eb e û tewîdê dixwaze û ev tiştê wilo yanî. Bes ke hormonat û testosteron û tiştê wilo di riyada me de memnû e. Baş e. Çi ziyana vê werzişê li ser we heye? Çawa deng nexweşik nehatine? Çi ziyana vê werzişê li ser we heye? Çi adrarê ne? Çi tehda vê werzişê li ser we heye? Tan heseb insan bi xwe bi şekil am ev ti tehda wê tune ye û ti Yanî tiştekî wilo gelkî mezin ku tadê laşê însan bike tune. Însanê ku îhtîmamê bi xwe bike di vê riya de dê tade yekcar tena. Bes însanê ku yanî pir pirsa xwe neke, pir hayê wî ji nefsa wî tune be, dikare zû yanî piştî emrekî Gelek tişt karin meror çê bibin. Mero diricife, ricf bi meror çê dibe gelekî. Mero tişta pir ji bîra dike. Yanî nexweşiyê çav bi meror çê dibe, çavê mero kêm dibe. Ji ber çi? Ji derbê ji derbê serî yanî derbê gol mero dikevin. Bes wexta ku mero mubara jî bilîz û pir derba jî bixwe, piştî wê hayê mero ji mero hebe, mero dermana bixwe, mero xwarina mero baş bû, mero temrînê xwe jî rast bike wê çaxê yanî tiştek nabe. Hale nadir hene ku tiştek bi însan tê di vê riyata de. Belê. Çaxa hûn peleya yekem distînin xelat wek pere in yan tenê xelat in? Na taban pere ne jî û Îttîhada a Riyada a Almanî jî tekrîma mero dike û yanî pere ne jî û xelat jî yanî her tişt e û caîze ne jî hene û kiûs hene yanî ew jî her tişt e. Baş e. Şîreta we ji bo ciwanên Kurd yên nû re yên berê xwe bidin vê werzişê. Hûn çi şîretê li wan dikin? Taban çiyekî ku Berî ku vê dest vê vê lîstikê dest pê bike divê zanibe bê ev tiştekî giran e. Belê. Belê Ehmed. Deng qut bû Ehmed em ê navberekê bistînin. Belê Ehmed deng hat qutkirin, mê dîsa pirsa xwe dubare bikin, şîreta we ji bo ciwanên nû re yên berê xwe dane vê werzişê çi ye? Taban ême ez şîreta min ji her kesî re ê ku berî derbasî vê sporahanê bibe ku bixwaze ino bigê tiştekî divê zanibe ev barekî gelekî giran e. Divê vî tiştê hanê baş zanibe. Divê di vir de tirs tune bi dilê însan de. Divê dilê mero xurt be û ji tiştekî netirsê. Yanî ev bi şekil am ne tiştekî wilo mer gelek hene ditirsin ino wela muderrib pozê mero dişkîne wilo ev giş wilo derew in û qisetin ê mero wilo. Ji dora xwe bihîze. Bê derê ne muderib pozê te dişkîn û ne tiştek. Yanî çi însanê ku dixwaze di vir re dest pê bike. Belê. Riyadak pir baş e. Însan dielimîne nîzamê di heyata xwe de. Însan dielime îtîmadê ser nefsa xwe bike û nesîheta min ji xortê me gişar û şîreta min teban ino ev spora hanê pir tiştekî baş e û ke teban ji bo emir jî mero Qeysî emrê mero bi 40 sal jî mero wek xortekî 20 salî şerê mero wilo hîn wilo bi quwet quwet di laşê mero de heye ne ne êşa piştê mero çêdibe ne çogê mero dêşin yanî mero sihet û quwet e ez yanî şîreta min o yanî her kes kar vê sporê bike û ti tehda wê tune ye. Belê. Bes bar barekî gelekî giran û divê wexta mero here mero weke mêrkî weke zilamkî nû vî barê hanê rajê. Belê, lîstikvanê vê werzişê li Rojava gelekî kêm in. Di projeyê we de heye ku hûn serdana Rojavayê Kurdistanê bikin, hûn bixwazin vê werzişê li pêş bixînin? Yanî ev tiştê hanê di bala min de heye, teban înşallah em ê binarin bê ka ana wê Misteqbelê min çawa bibe, wê çi li pêşiya min heye û wê çaxê tewan ez ê pir kêfxweş bibim ku ehlê me û ku xelkê me jî vî tiştê hanê jî bikin û pêşkevin. Baş e. Gotinik we hebe em pê xeleka xwe bi dawî bikin? Ez dixwazim teban spasiya her kesî bikim ji Rojava ê ku timî supporta min dikin, timî dama min dikin manewiyan ke ser Facebook bi ser tewasul îctîmaî bi ke îtîsal bi diriya bavê min re ev tiştê hanê ez pir kêfxweş dibim û ev tiştê hanê gelekî ji min re muhim e ke ez serê xwe bi we bilind dikim wek ku hûn serê xwe min bilind dikin û înşallah ez ê rokê ji roja jî ala Kurdistanê di nav alê dinyê de rakim. Û ez spasiya qenata Bûyar jî dikim ji bo vê interviewa xweş, destê we gelekî sax be. Gelek spas ji bo te Ehmed Goyrot bû mêvanê me, serkeftinê ji bo te dixwazim û ji bo karê te û jiyanek xweş ji bo te. Gelek spas, saeta we xweş be. Spas. Em bi vî rengî hatin dawiya xeleka xwe em bi hêviyên we demek xweş me re derbas kirin. Spasiya her kesê ku li me guhdar kir û li me temaşe kir. Spasiya mêvanê xwe dikim, werzişvanê kîkboksîng Ehmed Yûsif. Heta carek din, çarşemek din bimînin kêf û xweşî.